ئەفەندینۆ ڕاهێژن تەشکین خوا ڕاهێژن کنجێن خوا پۆستانی خۆ و شفقێن خوا چیوە هەبە لەسەر vê axê وە چه ئانی بە بخۆرە تانق تۆپ تڤنگ تەیارە وە چه ئاوا گربە دبستان قەرەقۆل دادگە و حەبسین بێدەرگە زیندان و ئەساقین تێرگونە و ژنên xwe jî ئەفەندینۆ zarokên xwe jî hebe pîç û bêjiyên xwe jî û kûçikên xwe jî bibin pisîk û çivîkên xwe jî û ala xwe jî ji bîr mekin ئەفەندینۆ ala xwe jî tiştekî nehêlin ji kerema xwe hûn ê biçin hûn ê pişta stûyê xwe bixwînin û biçin hûn ê binişin û hûn ê biçin berê kûç û kevir di we de werbin biçin berê ku dayîkên kitansîbî tû bikin ser çavên we û hêj ku agir vê neketiye ji agir hema niha vê kêlîkê ji vir rahêjin teşkî xwe û biqeşitin ji vir ئەفەندینۆ hûn ê biçin ئەفەندینۆ hûn ê biçin berê ku hûn biseketin sasa hema rahêjin teşkên xwe û biqeşitin